Navçeya Şemzînan li kêleka hemû dewlemendiyên xwe yên xwezayî heman demê kaniya çand û hunerê ye jî. Li vê navçeyê li her gund û taxekî dengbêjek heye ku ev çande jî bi saya van li ser piya dimîne. Ev dere Navenda Perwerdeya Gel ya Şemzîna ye. Karsaz û xêrxwazê Kurd Sabrî Özel piştî 37 salan ji Stenbolê vegeriyaye Şemzîna û Yekem karê wî jî dirustkirina dîvaneke dengbêja ye. Rast e ez ewe 20 roje memleketê xwe me Şemzîna me. Bo min ev şewe şewekê gelek girîng bî. Em ge dengbêjêt xwe hatine arayekê. Dengbêjî bo me gelek girîng e. Ewe 37 sal ez memleketê xwe çoy. Eger ewe 37 sal e min kurdînya xwe bîr nekiribîtin, sera wan dengbêjana ne, sera kurdîya me ye. Li vê dîvanê digel dengbêjên Şemzîna xelkê deverê û berpirsên navçeyê jî rûniştine. Li aliyekî bi stranên dîvankî, li aliyekê bi reqs û govenda Sofî Emerê bi navbang Şemzînaneyî şeveke xweş derbas dikin. Zimanê me 4-5 stûnê vê hene, yek jî dengbêj in, yanî çawa ku dîwanê me hene yên wekî Ehmedê Xanê, Melayê Bateyî, Melayê Cizîrî. Dengbêja jî zimanê me parastiye. Destpêka îsal li navçeya Şemzînanê Komeleya Sabrî Baran Özel hate vekirin. Piştî vekirina vê komeleyê jî li navçeyê gelek karên çand û hunerî têne kirin û xelk jî bi vê xizmetê keyfxweş in. Zor teşekkür rast birayê Sebrî dikeyn. Ku birayê Sebrî bi rastî Şemdînê awedan kirewe. Yanî milet li Şemdînê welê hatî yê nû biye ve yê hatiye ser yanî nîzameke zor ciwan. Rastî ew rike rojeke keyfxweş e bo me ku Sebrî Özel dernekek bo miletê me dane Şemzînab. Zor beşê harukariyê bo miletê me diket. Ew rike jî bi rojeke taybet roja dengbêjiyê ye û keyfxweşiya me. Em jî dixwazîn dengê Şemzîna qalana Rûdawê bidete hemû dinyayê. Di şeva dengbêjan de heman demê Serokê Şaredariya Şemzînanê Tahir Saklo û rîspî û kesayetiyên navçeyê jî amade bûn. Şewket Erkî, Rûdaw.